كريزا سووريای مژارە سەرەکەیە جڤینا سێئالیە و دۆه لە دەوحا پایتەختە وڵاتی قەتەر هات لە دەرخستن بوو. جڤینا دناوبەرە وەزیرên دەرڤەیên هەریەک ji ئەمریکا جۆن کێری و یê Rusyayê Sergey Lavrov û yê Erebistana Saûdî Adil Cibêrî lêgel cudabûnek di helwêstan de di derbarê bijardzeyên çareserkirina wê krîzê de hat pêkanîn. Berê civînê John Kerry gereka civînan bi hevşanên xwe yê Gendava Erebî ji bo kêmkirina metirsiyên wan ji terorê pêkanî û tekez kir ku Washington pabende bi dîtina çareseriyên siyasî ji krîza Sûriyayê re bi hebûna opozîsyoneke liberal. Ji aliyê xwe ve Sergey Lavrov hêvî kir ku Washington û Riyad alîkar bin di çareserkirina wê krîzê de û tekez kir ku Washington di şerê li dijî Daişê de tu hevrêzî bi rejima Sûriyayê re nekiriye û dît ku çi destîwerdaneke bijayî di Sûriyayê de wê erkê şerê terorê zehmettir û tevlî hevtir bike û alîkariya wan ji hikûmeta wî welatî re di çarçoveya şerê Daişê de ye. Di heman derbarê de cîgirê wezîrê derve û şanzerê taybet yê Serokê Rûsyayê ji bo rojhilata navîn Mikhail Bogdanov ra gihand ku welatê wî niha peywendiyên himbiz bi opozîsyona hindir û ya derve re ji bo guftûgoweke ciddî û bihêz dike. Mikhail Bogdanov serbar kir ku Rûsya bihêviya ku gefa terorê ya ku gelê Sûriya bi taybet û dever bi giştî dixwe bibe sedem ji bo hevkariyekî û rawestandin di rûyê wê de. Di kongreyekî rojnamavanî hevbeş de John Kerry bi hevşanê xwe yê Qeterî Xalid el-Atiya re duh li Dewha tekez kir ku tu çareseriyeke leşkerî ji bo krîza Sûriyayê wê tunebe û Beşar el-Esed de şerعiyeta xwe ji dest daye û dive çareseriyeke siyasî li wî welatî were peyda kirin û serbar kir ku welatê wî wê alîkariya opozisyona liberal ya ku rahênan kirî bike. Mosko diriya van civînan re yên ku îro jî berdewam dikin hewl dide ku hevkariyeke ji welatên Gendava Erebî ji bo çareserkirina krîza Sûriyayê li ser mîkanîzmên Cinêvayekan pêşbîn bike ji bo armanca şerê Daeş be nek rûxandina rejima Esed be. Menal Mihemed, Ark.